Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê Dilovan û Dilovîn gelî guhdar û temaşevanên Bûyer FM silavên Xwedê li we bin. Ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm Muhammed rojane ez ê bore bim gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê ji demhijmêr 5:15 heya 5:50 deqa, 5 kêm 10 deqa. Em ê hero bora mijarekî nîqaş bikin û hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin, hûn li me karin guhdar bikin li ser pêla FM 103.5 ê bixwazê tevlî me bibe jî ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re jî li ser nemra 093 82 80 81 4. Û yê li me temaşe dikin ji dervî welat jî li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re telîqê re hûn ji me re rê bikin û înşallah em ê bersiva we bidin. Aniha navberek û ez ê li we vegerim. Dîsa dema xweş bê gelî guhdar û temaşevanan. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike û taata we înşallah û Remezan dîsa li we pîroz bê. Xwedê Teala di Qurana pîroz de gotiye di ayatê rojiyê de piştî goya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezîne min qablikum ayeta pey re şehru Remezan ellezî unzîle fîhil Qur'anu huden linnasî ve beyinatin minel huda vel furqan ayetê pey re mubaşereten ayetin hat behsa dua dike. Xwedê gotiye ve îza seeleke îbadî annî fe innî qarîb ucîbu da'wete da'î îza da'anî felyestecîbû lî welyu'minû bî leallehum yerşudûn. Yanî çimanê hatina vê ayeta ku behsa dua dike piştî ayetê rojiyê re hat. Meet û girêdanek navbera rojiyê û dua de dua girêdanek xurt heye. Ji ber wilo Xwedê Teala ev ayeta henê ve îza seeleke îbadî ennî me'nu esbabê nuzûlê ji vê ayetê re hebûn. Welakin Xwedê Teala di ayetê rojiyê de anî dibêje dibê hatin cem Pêxember aleyhî selatu weselam eshabî wî ne hevalî dibê gotinê de ya Resûlullah Allahu qarîbun fenunacîhî em be'îdun fenunadîhî yanî Xwedê nêzîkî me ye heta em hêdîka pêr bişexilin yan dûrî me ye em bakinê de. Em dengê xwe bilind dikin. Fe ev ayeta Qur'anê paya bû, got, Ve îzâ se'eleke îbâdî annî fe innî qarîb, ucîbû da'wete dâ'î îzâ de'ân, felyestecîbû lî welyu'minû bî le'allehum yerşudûn. Mesela dua yanî di di dîn de dîn de û di îbadata de Pêxember gotiye aleyhî selatu wesselam, Eddu'â'u huwel îbade. Dua îbadet e. Ji ber ku anaha es-salat bi mana lugawî, bi mana ziman de es-salat bi mana ed-dua e. Wextê dibêjin yanî ji xeyrî me dibêjin ena usallî li eclike yanî ne manayê eno ez ji te re li mêj dikim ne ne bi vê manê. Di ziman de yanî ez ji te re dua dikim. Di ziman de wilo tê gotin. Vêce dua pêxember gotiye aleyhî selatu wesselam ne bes îbadet e gotiye huwe muxul îbade. Mêjiyê îbadetê çi ye? Dua ye. Fe dua yanî Xwedê Teala dixwaze ku ebdê wî bakiyê de. Dibê heme kes wextê ku tu di bakiyê de aciz dibê ew tu jê bixwazê belkî aciz bibe yanî carek du car deh car bidê te wê carek werê wê aciz bibê. Emma Xwedê Ku tu nebakiyê de wê ji te aciz bibe. Ku tu ji Xwedê nexwazê, Xwedê dixeyidê, Xwedê aciz dibe. Fe daîmen Rebbil Alemîn ji me dibakê me, Ud'ûnî estecib lekum. Bakin min ez ê ji we re îstîcabe bikim. Wextê ku Xwedê golo gotiye, mana tu divê behwerî bi yeqîn temamen li cem me hebe, inu Xwedê Teala mezal soz daye, We'd bi ebdê xwe re daye, wê Xwedê Teala soza xwe jê re cih bênê. Ew dua ulema gotiye dua bi çar renga Xwedê Teala îstîcabe dike. Ana belkî hinek bêjin beriya em bikevin adabê dua de, teyib min gelekî min dua kiriye ji Xwedê û Xwedê ji min îstîcabe nakî. Ulema dibêjin dibê di çar bi çar renga Xwedê Teala ji îbadê xwe re dua wî pêk tênê. Ya ewil ya imma wê di wê di wê kêlîkê de ew di wê fetra nêzîk de wê Xwedê Teala jê re dua wî pêk bênê. Heger rasan jê re pêk neanî belkî hinekî jê re biaxirênê. Belkî ku di niha bidiyê de ne li xêra wî ne ye. Wê jê re axirênê ew Xwedê Teala dixwaze ku bêhtir ebdî bakiyê de mêzênê ka sadiq e di dawa xwe bi Xwedê re wela weke em bêjin mesleheya bi Xwedê ino Emmen yucîbul mutterra îza deahu we yekşifu's-sû. Dibêjin dibê wilo çîrokek lil'ibra dibê hatiye gotin dibê xelkê dît di do li qeyikê siwar bûne di çemekî de ne ew di behrekê de ne dibê pêlê avê li wa hatin hevdu mewcê avê çêbûn dibê ew sefîne ew qeyik çûwe û hatiye dibê yekî ji wana xwe bi sefînê qenc girtiye û rûniştiye di cihê xwe de deynakî naherkê ê di diwa dibakê ya Allah ya Allah ya Allah dibêjê dibê dîtin xelkê dît ew ê ku dibakê Xwedê dua dikê pêlekê avê mewcekê avê lê da û avê te behrê de xerq bû. Ê ku sekinî bû dua nedikir dibêjê hino hino wa pêla ew sefîne anî anî ser weke dibê ber el eman ser şate û peya bû tiştek pê nehat. Man ecê me yixil got vî va kir Xwedê û Xwedê ew xerq ew xerq bû êdî got ev na ew ê ku niha got berê diba kira Xwedê Teala di ferehiyê de diba kira Xwedê Teala û zikrê Xwedê dikir ema ew ê hanê Xwedê nehate bîra wî illa tengayiyê de fe wextê ku Xwedê Teala weke Fîrawn wextê lehza talî de Bakira Xwedê Teala bes kengî? Yanî piştî ku hed geha weke dibê rih geha hedê xerxera nema nema feyde dike yanî go go min îman anî bakir tobe xelas rih geha hedil xerxera nema feyde dike. Fe divê însan di ferehiyê de bakê Xwedê Teala ji bo xatirê di tengayiyê de Xwedê bê ku di bakiyê de Xwedê wê bi te ve were. Fe em mijara me îro ser adabê dua. Adabê dua çi ne? Adabê dua ewelen divê destpêkê em wextin hene, wextin pîroz in, wextin Xwedê hijwa wexta kiriye. Ew wext di wa wexta de mero ji Xwedê dua bike û mo bi israr, bi îlhah, bi bo ji Xwedê bixwaze. Weke meselen va va rojê rojiyê. Yanî di wextê seherê de, di sihûrê de, di wextê fitarê de ana wê çawa merwerê pêxember gotî aleyh selatû weselam inne lissaîmî inda fitrihi da'wetun la turad. Fe yek wextê ber fitarê dua bike ji Xwedê Teala. Rojin hene melûm in li cem Xwedê Teala wek roja Erefê. Wextê hicacî diçin ser girê Erefê û bi melayîna hemid bakine Xwedê Teala. Xwedê Teala dibê yubahî bihimul melaîke. Fe melaîke dibêjin Rabbil Alemîn ya Rabbî me cezayê îbadê te çi ye? Dibê tiştê bixwazin ez ê bidim wana. Fe ev rojek melûm e li cem Xwedê Teala roja Erefê jî dua tê de înşaellah meqbûl in û xaseten yanî wexteyek bi rojî bê dîse tê de ji ber ku gunhê du sala pê efû dibin. Tukeffiru seneten qebleha we seneten ba'deha ev roja Erefê. Roja Înê bi xwe jî roja Înê ew jî rojeke pîroz e rojeke melûm e li cem Rebbil Alemîn. Pêxember tê gotiye aleyhî selatû weselam saetek di roja Înê de heye Ê ku muwefeqe bike dua wî na di wê kêlîkê de Xwedê Teala illa jê re pêk bêne. Yanî ku tetabuq çêbû di nefsa wê kêlîka di ew saeta melûm teban ji wî re melûm e ema ji me re mechûl e fe ji ber wilo yek ala tûl bakê Xwedê Teala esa we leelle ino dua wî na bikevê di wî wextî de ku Xwedê Teala jê re îstîcabe bike. Ya dî jî wextê seherê, wextê sihûrê. Ev wextekî me'lesef in wextê em dirabin sihûrê em fê me fêm kiriye no sihûr a xwarinê ye. Sihûr bil esl a îbadetê ye. Xwedê Teala dibêje we bil esharî hum yestexfirûn. Xem nake yanî gotiye teseheru fe inne fi sihûrî bareke wextekî bereket e, pîroz e. Welakin ne hemikî bi xwarinê derbas bike. Te xwarin te xwar, te sihûra xwe xwar, divêje tê rabê îbadetê. Tê destmêj bigire, dirgeetmêj bike, bake Xwedê Teala haceta xwe ji Xwedê bixwaze. Dibêjin dibê Seyidna Yaqûb wextê gote miletê xwe go sewfe estexfîru lekum rabbî ew wextê gote zarokê xwe go go ez ê di wextê seherê de ji we re sihûrê de ez ê ji we re dua bikim. Tefsîrê de wilo hatiye. Hedîsa Pêxember jî aleyhî salatu weselam dibêje Inna Allahe yenzilu fil hezî'il exîrî minel leyl île sema'id dunya feyunadî dibakê îbadê xwe Xwedê Teala taliya şevê dadikeve ezmana ezmanê me yê yekê ezmanê dunyayê dibakê îbadê xwe Ela hel min mustexfirin fe exfira leh ela hel min mubtelen fe uafiyeh ela hel min talibî hace fe u'tiyeh we hakeza heta yetlu'el fecr Xwedê Teala dibakê Wextê seherê, beriya fecrê, fe însanê ku dua ji Xwedê bike ew telebek wî ji Xwedê hebe û em timam xwedî teleb in, em timam em mihtac in, em timam em di tengayiyê de ne. Fe ji me tê xwestin ku ev wextê ha em bikin wextê dua ku em ji Xwedê bixwazin. Ez bênim bîra temaşevan û guhdara ê me bixwazê tevlî me bibe ser nimra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re jî ê ku rîsale bişênê ji me re ser nimra 093 82 80 81 4 em ê bersiva we bidin inşallah. A duduwa Mesela piştî me got wextin hene hal halatin jî hene ehwalin hene weke yanî îma Ebu Hureyra gotiye gotiye deriyê ezmana divebin di çend cihekî de dibêje inde zehfî es-sufufî fî sebîlillah wextê cîhadê wextê ku mero diçe yanî şerê kufara di wî wextî de wextek pîroz e Xwedê Teala li îbadê xwe dihsêne û ji wan re îstîcabe dike. Festecabe lehum ennî mumidduhum bi elfin minel melaîketî murdîfîn. Wextê ku bakirina Xwedê Teala di xezweta Bedr de Xwedê Teala di sûreta Enfal de vê ayetê dibêje. Fe Xwedê Teala ji wan re îstîcabe kir, dibê hezar melaîket bar paya bû şert kirin û ji ber ku jimara wan hindik bû 313 însan miqabilî hezar ê kufara bûn. Fe Xwedê Teala ji wan re îstîcabe kir, Qal ennî mumiddukum bi elfin minel melaîketî iz testexîthûne rabbekum festecabe lekum ennî mumiddukum bi elfin minel melaîketî murdîfîn. Fe yek jê di wextê cîhadê de, yek jê wextê ku baran jî peya dibe ji ezmana, ew jî ji ber ku heta me'thûr e ser Pêxember aleyhî selatu weselam dibe wextê ku baran hat xwe da ber baranê digo hedîthû ehdin bi Rabbî ev nû ji cem Xwedê Teala rehma Xwedê Teala nû ye yanî. Fe wextê ku baran dibarê yek wê kêlîkê bi îtîbar ew baran rehma rehme ji ezmana dibarê fe mazal rehm dibarê me roj Xwedê bixwazê ino bêhtir rehmê bibarênê û telebata û meselata çi ya ji Xwedê bixwaze. Û di wextê li ber limêjê yanî berî limêjê ji xwe re beriya ku tu limêj bikê dîsa dua û piştî limêjê jî dua. Mucahid alimkî mezin e dibêje dibêje mêj Xwedê Teala kiriye başê saeta de. Yanî xeyru saet Xwedê Teala mêj kiriye dua wexta de. Gotiye fealeykum bidduaî xelfe selawat. Yanî meelesef gelek hene em li mêj dikin, em silav didin û em em dirabin. Bê ku teyb Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibê wextê ku yekî ecîr Ji xwe re çû karê xwe kir cem yekî xwediyê karekî, xwediyê şixulekî, xwediyê meşrûekî. Piştî ku karê xwe xelas kir wê çi bike? Wê çê dawa ucra xwe bike. Fe te, te îbadetek ji Xwedê re eda kir, te ji Xwedê re te limêj kir, te ji Xwedê re te îbadetek qedime, jê bixwaze. Mezel te tiştek qedime ye tu jî ji Xwedê bixwaze ku ji te re teleba te pêk bêne. Pêxember gotî aleyh selat we selam wextek dî jî heye dibê el weqt beyn el ezan we beyn el îqame la yuraddu fîhi dua ew el dua beyn el ezanî wel îqame la yurad ev jî yanî ji cihê ku dua tê de îstîcabe dibê. Dua kedî Pêxember selam ser mesela rojî gotiye es-saimu la turaddu da'wetuhu. Weke me hedîsa me destpêkê bi got, Inne lissaîmî inde fitrihî leda'wetun la turad. Yanî ew wext wextê ku xelk yanî meşgûl e bi xwarinê û xwarin li erdê ye û piştî rojekî sax te ji Xwedê te ji Xwedê re te rojî girtiye fe ew kêlîka berî fitarê dawiya weke bê rojê ji xwe re dua bike ji Xwedê bixwaze ji ber ku ew kêlîk kesê ku ji Xwedê bixwazê Xwedê Teala wî vala navegerênê. Di cihkî dî de jî ew cih dua tê de metlûb e di wextê sicûdê de. Wextê ku însan mêş dike sicûde di aniya xwe deynê erdê serê xwe ji Xwedê re tewênê û deynê erdê pêxember gotiye aleyhi selat weselam di hedîsa Ebu Hureyra de gotiye eqrebu ma yekûnu fîhîl ebdu îla rabbîhî we huwe sacid feekthiru fîhî mined-dua. Wextê ku yê mewdi'ê cihê herî nêzîk ê ku însan nêzîkî Rebbil Alemîn e, wextê ku di sicûdê de ye. Gotiye vê şêr ve di wî cihî de duayê pir bikin, ji Xwedê bixwazin. Ji edabê duayê jî ino wextê te dua kir, tu berê xwe bidê yanî qibletê. Ji ber çi? Ji ber ku qiblet yanî eşref el-îtîcahat ew eşref el-mewadi yanî tu berê xwe didê qibletê ew qibleta misilman e ku her pênc ferza de em berê xwe didinê de. Fe ji edab ye ino tu berê xwe bidê qiblet edî tu destê xwe jî ji Xwedê re vekî. Ena tu herê cem deriyê melikekî, deriyê mesûlekî tu hacetek te jê hebe tê ji haceta xwe tê destê xwe jê re vekî. Felillahil meselul a'la tu ji Xwedê dixwazê. Fe mazal tu ji Xwedê dixwazê yanî minel edeb inu tu destê xwe ji Xwedê re vekê weke hedîsa hedîs gotiye inna rabbekum heyyun kerîmun yestehî min abdihi îza min abîdihi îza rafa'u eydiyehum îleyhi en yeruddehuma sifra yanî aniha yekî ku têr bê Ku tu herê mala wî ne ew tu li cihkî te dît dirêkê re tu jê bixwazê belkî nefsayî naxwazê bidê welakin ji xwe fihê dikê ino wê bêje wela ino bi çavekî li min meyzandiye bi nezirekê li min dimeyzêne ino wela mekanetek me heye yekî têr e yekî dewlemend e fe wê bidiyê de gorî xwe yê bidiyê de ne gorî ê xwestî. Fe dibêje ke Pêxember aleyhî selat we selam dibê carê her du destê xwe hingî dihildan heta bin çengê wî xuya dikir. Yanî wilo destê xwe ji Xwedê re dihilda. Ebû Derda dibêje dibê va desta hildin beriya ku rojek were hûn nima karin hildin. Va desta ji Xwedê re hildin û jê bixwazin yanî. Ji dua jî ew beriya edebê dî wilo çîrokek dibêje dibê carkê pîrekekê bihîst ino sefînek ka yanî himûleta wê ne barê wê ne kamil hingiva. Fe dibêje wê pîrekê jî pîreke feqîr bû rabû raşte sênîka xwe sênîkekê wilo tepsikek piçûçik çû cem ê tacir ê xwediyê hingiv gotiye de sênîkek hingiv ez dixwazim. Fe ê tacir gotiye de xaltîkê here malê here malê. Vegera dibê gote amilkî xwe ê tacir gotiye de go her li pey here melayê nas ke. Dibê piştî melayê nas kir vegeraha go me te nas kir go a. Go a niha vêca bermîlek hingiv jê re bibin. Yanî firaxekî mezin hingiv jê re bibin. Ê amil go ya filan kes ê tacir go sênîkek anî te û vegerand ana çima te dibê firakî mezin jê re bibin go ew ê na weke xwe xwest û em ê weke xwe bidinê de. Fe Xwedê Teala lillahil meselul a'la tu weke xwe dixwazê bes Xwedê weke weke xwe wê bidê te. Weke dibê di barênê wextê ku da îza a'ta edheş wextê ku bidê wê bidê yanî bi şiklekî ku tu bimênê ecêmayî te nediweqand ku wilo bidê. Fe ev Rebbil Alemîn e. Jê bixwazin. Fe ji duayê ji edabê dua jî wextê ku te piştî te dua kir bi îtîbar ew destê ku ji Xwedê re vebû û rehm tê de dibarê ew wî wî destî yanî ji sunnetê inu tê bi wecihê xwe re wilo pê pê re bênê. Seyyidna Umar dibêje dibê kana sallallahu aleyhi ve sellem pêxember îza medde yedeyhi fi dua dibêje dibê lem yeruddehuma hetta yemseha bihi wechhe bi vî şiklê hanê. Û dibêje Ibn Abbas dibêje dibê pêxember aleyhi salatu selam dibê destê xwe wilo da hevdû heya ku bo cihê xwe re wilo danî. Ev jî ji edabê dua ye. Ji edabê dua jî ku te li ezmana nemeyzênê. Tê serê te ji Xwedê re tewandî bê. Yanî wextê yek diçê deriyekî têr bê û hacetekî te gelkî yanî dirûrî pê heye, tê wilo bi edeb xuşû tê bisekinê û tê haceta xwe jê re bêjê. Tu belkî tu li nav çavê wî jî nemeyzênê. Yanî wilo çavê te nikare tu li nav çavî meyzênê. Ji ber ku tu xwediyê hacetê yî, te bi hacet î û ew ê haceta te pêk bêne. Felillahil meselul a'la daimen em mîsale tênin ji bo werê wilo nêzîkî zihn bibe. Fe li ezmana Pêxember aleyhisselam nehî kiriye in wextê dua de ew di mêjê de jî em li ezmana meyzênin. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam leyentehiyenne aqwamun an ref'i absarihim ila sema inde dua ew letuxtafenne absaruhum. Îden yanî nehî tê de hatiye û weîd tê de hatiye. Yanî wextê yek dua dike yek serê xwe ji Xwedê re ditewêne û haleta ewlo zelîlbûnê û feqîriyê di ji Xwedê re dide xuyakirin. Edebekî dî jî ji edebê dua in wextê te dua kir ne wilo qerbalix û siyah û weke dibê dengê bi dengê bilind ne bi dengê bilind na. Ew yanî dengê te bere nimz bê eyn bi heys ino tu hisa xwe dikê Evna wextê ku tu ji xwe re dua bikî. Ebû Mûsa dibêje, Ebû Mûsa el-Eş'arî, razîbûna Xwedê lê bê, dibêje, em ji pê em pêxember re bûn aleyhî selatû weselam di xezwekî de ew di seferekî de dibê em vegerehin. Dibê wextê em nêzîkî Medînê bûn, Medîna pêxember aleyhî selatû weselam, Dibê ku dibê rabû kebirand û nêzîkî Medînê bû fe alemê pê re kebirand û dengê xwe bilind kirin. Fe kebberû li tekbîr nebî sallallahu aleyhi ve sellem ve refe'u aswatehum. Fe dibê pêxember aleyhi salatu vesselam go ya eyyuhen nas go hûn nabakin yekî haşa ker ew yekî Xaib e, yanî ne ne hazir e. Hûn dibakin ew ê ku di nav we de ye, wellahî di nav sukra dewarê we de ye. Yanî mewcûd e, yanî bi we re ye. Eynema tekûnû fethemma wechullah. Xwedê Teala bi we re ye û hazir e û we dibînê. Fe dengê xwe bilind nekin. Ku we xwe Xwedê Xwedê Teala dibêje wela techer bi salatike wela tuxafit biha. Ji edebê dua jî ino hinek hene yanî wilo keno weke em bêjin em bi erebî dibê seca ew em gotina wilo lev dirikibênin yanî lev tênin bi heysu ino weke dibê weke weke şi'r çê dibê ev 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 islûbê he weke tekellufê tê de heye. Û ê te tu di cihekî de yî, tu di mewdiekî de yî, ne mewdiê tekellufê ye. Tu di mewdiekî de yî, tê mewdiê cihê ku te xwe ji Xwedê re zelîl bikê û te tederruê bikê. Tekellufî ne lazim e. Tekellufî ne munasib e di ji vî cihî re. Hedîsek hatiye ji ser Pêxember eleyhî selat weselam dibê seyekûnû qewmun ye'tedûn. Dibê we pey min re hinek werin. Te'dariyê di dua de dikin. Yanî bê mane ino yanî duakî ji cem xwe derdixin ew keda. We dibêje ulema a gotiye ino el ewla a baş çi ye? Ino insan duayê me'thûr bêje. Duayê me'thûr çi ne? Ê ku di Qur'anê de hatibê meselen Rabbî xfir lî we lî walîdey Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra. Ev ji duayê Qur'anê ye. Meselen ayeta taliya sureta Beqara Xwedê Teala tê de gotiye la yukellifullahu nefsen illa wus'aha leha ma kesebet we aleyha ma iktesebet Rabbena li vir meyzê Rabbena la tuaxizna in nesîna ew axta'na Rabbena we la tehmil aleyna isran kema hameltehu alellezîne min qeblina Rabbena we la tuhemmilna ma la taqete lena bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna ente mewlana fansurna alel qewmil kafirîn. Îzen ev duayê me'thûr ji Qur'anê wele ji ser pêxember warid bûye aleyhî selatu weselam. Ew duayê ku ulema ji ber ku ulema yanî ekîd e ji amiye bêhtir zanin çilo ji Xwedê bixwazin weke enha wê bi me re were înşeallahu teala. Fe duayê me'thûr Seyidna Muaz dibêje, dibê heta di cinnetê de dibê xelk mihtacî ulema ne bi çi? Dibê ji ber ku wextê ku dibêje melaîket dibakin ehlê cinnetê dibê ji Xwedê bixwazin dibê ê nezan ê ne alim bê nizanê çi ji Xwedê bixwazê. Heta diçine cem wayê alim dibê ma em çi ji Xwedê bixwazin? Fewad elimênin. Dibêjin heta di cinnetê de jî weke dibê yanî istigna ji ulema nayê kirin. Yanî heta di cinnetê de. Fe yanî no ulema ev na ev gotina henê fadla ulema dê xuya kirin yanî ew weke Ibn Mes'ûd dibêje lewlel ulema lekunna kelbehaim yanî haşa em ê weke dereceta heywaneta de ba wextê ku ulema di nav me de nebane. Hedîsek Pêxember aleyhî selatû weselam ser mesela ev mesela seca me got ino lo gotina lev bênê wek wek şe'r çê dikin yanî in wextê ku dua dikin ne ev tekelluf tê de heye Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam Iyyakum wesseca fi fi eddua hesebe ehadikum en yequle Allahumma inni es'eluke الجنة وما قرب إليها من قول وعمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يعني ev kafiye heyata insan tev de yani digerehê ser vê meselê ino em talîkê em îbadetê dikin em mêj dikin em rojî digirin ji bo çi ji bo Xwedê Teala bi rehma xwe bi kerema xwe me bike cinneta xwe de dibêje dibê carkê zilamkî gote pêxember aleyhî selatu weselam dît pêxember selam dua dike û Seydina Muaz ew jî alim bû direx de her yekê ji xwe re dua dike û duayê zêde dikin yanî dibe yek hatiye cem pêxember selam got ya Resulullah Wellahî ez weke te û Muaz e nizanim vê weke hûn hûn çi dibêjin yanî dibêje bi erebî dibê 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 ez nikarim den weke dendena te û dendena Muaz bikim yanî la a'lemu dendeneteke we dendenete Muaz fe dibê pêxember aleyhî selatu weselam got ma tu çi dibêjî got ez dibê ya Rabbî tu min bixê cinnetê de û tu min dûrî agirê cehenemê kî. Pêxember selam got hewleha nûdendin. Îza em em jî li dora vê digerehin yanî duayê me timam em li dora vê digerehin. Feya esas ino weke ev duak şamil e duakî weke dibê camia Allahumma inni es'eluke el cennete ya Rabbî ez ji te dixwazim cinnetê û çi tiştê ku min nêzîkî cinnetê bikê ji gotin bê wele ji emel bê. Û ya Rabbî tu min dûrî agirê cehenemê bikê Û çi tiştê ku me nêzîkî wê bikê ji gotinekî yan ji emelekî tu me jê dûr bikî. Îden Pêxember aleyhî selatu weselam nehî kiriye mesela seca. Hinek selef salih ulema gotiye dibêje me zilamek dîtiye navê Hebîb el Ecemî yanî xuya yekî salih bû digot dua dikir û ji dua xwe zêde nedikir ku bêjê Allahümme ic'alna ceyyidîn yanî bi besatet wilo fitra ya Rabbî tu me baş bikî. E Allahümme la tefdahna yewmel qiyame Allahümme weffiqna lil xeyr. Tiştek ku yanî tu zanê ne hewceye tu tekellufê bikê û tu tiştê ku tu zanê werê ser dilê te dilê te û werê ser zimanê te wê ji Xwedê bixwaze. Haceta xwe ji Xwedê bixwaze. Kurkê te nexweş e ya şîfayê bixwaze. Nexweşkî te heye şîfayê bixwaze. Mirîkî te heye rehmê jê re bixwaze. Zaroka te dixwênê necahê û tewfîqê jê re bixwaze. Meşrûkî te heye tewfîqê ji Xwedê bixwaze. Fe evê Hebîb el Ecemî digot Allahümme ya Rabbî tu me bikê ji baş a. Yanî tu me bikê ji kesê baş. Fe wextê ku tu bibê ji başa ji xwe ya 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 metlûb ew e yanî. Dibêjin dibe yek carkê yek zilamek çûye cimalayekî alimekî wilo dibê dîwarê me xaniyê wî na tev de kitêb bûn mektebe bû yanî mektebek dexm li cemê hebû. Ew însanê çû ummî bû yanî nizanîbû ne bixwênê ne ne binivîsênê dibê wilo li kitêbê alim meyzand Gotiye te got tu zanî aniha ez zanim ev qa kitêbê te çi dibêj. Ê alim me ecêb mayî got çi dibêjin? Got ev qa kitêbê te dibêjin dibê zilamekî baş ba. Ê alim got wellahî xeberê te ye. Got ku ev qa kitêb te nekine yê zilamekî baş wellahî ne ji tiştekî re ne. Weke Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de Sûreta Cum'a de gotiye Meselul-lezîne hummilut-tewrate thumme lem yehmilûha kemeselil-himari yehmilu esfara. Bi'se meselul qewmil lezîne kezzebû bi ayatillah. Fe weke haşa dewarekî kerek ti pişta wî barek kitêb lê bikê ti feyda wî ne di wa kitêba de nîne illa barekî giran e û te'bek e û ne zêdetir. Dîsa hinek ulema dibêjin dibê ulemayê berê dibê wellahî lem yekun yezîdu ala yanî fi dua ala seb'i kelimat ew weke ew dua taliya suret el-Beqere ya me niha me xwendî Rabbena la tuaxizna in nesîna ve axta'na Rabbena ve la tehmil aleyna isran kema hemeltehu alellezîne min qablina Rabbena ve la tuhammilna ma la taqete lena bihi we'fu anna weğfir lena werhamna Ente mewlana fansurna alel qewmil kafirîn. Bi vê duayê digot zêdeyî vê duayê nedikirin. Duakî şamil e û cama. Ji adabê duayê wextê ku tu dua dikê oa ku şek bi ter çêbibe innu Xwedê Teala wê dua te îstîcabe bikê. Fe wextê ku tu dua dikê cezm bike. Cezm bike ino Xwedê wê ji min re îstîcabe bike. Ji ber Xwedê Teala dibêje dibê Ena inda zannî ebdî bî in zanne biye ezzannel hesen. Yanî ez gorî zanna ebdê xwe me. Felyezunne biye ma şa. Heger zanna te bi Xwedê baş bê wê Xwedê Teala wê gorî zanna te bidê te. Weke em kurmancî em bêjin Xwedê Teala gorî dilê te bidê te. Yanî ino ku dilê te safî bê û niyeta te safî bê Xwedê Teala gorî wê safîbûna dilê te wê bidê te. Fe divê însan nekevê şekê de ji ber ku yanî ku tu herê devê deriyê kê tê îhtîmalê deynê ino te biqedênê wele te neqedênê. Emma deriyê Xwedê tenê ew deriyê ku kes vala jê navegerê. Fe Wextê ku tu diçê li deriyê Xwedê bidê, tê bakiyê de û tê li deriyê bidê û tê yeqînî kamil behwerî bi te li cem te heye inno Xwedê Teala wê ji te re pêk bênê. Û û ya dî tu sadiq bê reca xwe bi Xwedê Teala re. Yanî haşa tu ne Xwedê diceribênê, Xwedê nayê ceribandin. Xwedê neyê neyê ceribandinê ye. Xwedê haşa yanî me jê dîtiye, me xêra wî ne dîtiye, me rehm jê dîtiye. Fe dibêje hedîsê de dibêje îza daa ehedukum felyuazzimir ragbe fe innallaha la yeteazamuhu şey. Wextê ku yek ji we ji Xwedê xwest bira ne tiştê wilo weke bi erebî dibê sefasifil umur yanî tiştê wilo pîsik ji Xwedê bixwazê. Wextê ku tu herê deriyê yanî dewlemendekî ew tacirkî mezin ew mesûlkî mezin tê ne tiştekî piçûçik tê ji bixwazê tê tiştê mezin jê bixwazê. Fe Rabbil Alemîn lehul meselul a'la. Wextê ku tu ji Xwedê dixwazê ne tu ji Xwedê dixwazê tiştê mezin bixwaze. Yanî ber himmeta te bilind bê. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye gotiye ku we cinnet ji Xwedê xwest Nebê bes em ya Rabbî tu me bike cennetê de. Gotiye Îza seeltumullahel cenne fes'eluhu'l firdewsel a'la. Ji ber ku fe inneha a'la menzîletin fil cenne. Ew el firdews dereca herî bilind cennetê de ye. Vêce ku we ji Xwedê xwest cennet bêjin ya Rabbî tu me bixê firdewsa cenneta firdews de. Pêxember dibêje aleyh selat weselam Id'u Allaha ve entum muqinûne bil îcabe we'lemu enne Allaha la yestecîbu duaa duaan min qelbin gafil. Xwedê Teala dua ji wî qelbê gafil qebûl nake. Wextê ku tu dua dikê ji Xwedê qelbê te divê girêdayî bê bi Xwedê Teala ve. Divê ew dil mewsûl bê bi Xwedê Teala ve. Yanî daîmen daîmen weke dibê xet mubaşer xet saxin dibêjin neqebîna însan ebd û reb de heye. Fe kengî te li deriyî de mucerred te got ya Allah ya Reb mubaşereten Rebbil Alemîn xet neqebîna te û Xwedê Xwedê de vebû. Ne nemre jêr divê ne reqem jêr divin bes te got ya Allah Xwedê Teala dibêjê lebbeyke ya ebdî ji me bixwaze. Dîsa ji edebê dua hineka gotiye innî es'elullah azze ve cel hineka mîzene yanî hinek dibêjin wek me gotiye bêjin wela em ji Xwedê dixwazin û Xwedê nadê me. Fe pêxember dibêje aleyh salatu weselam dibêje la yestabti'u يستجاب لأحدكم ما لم يعجل فيقول دعوت فلم يستجب لي فإذا دعوت فاسأل الله كثيرا فإنك تدعو كريما. يعني سرفينا هناك هناك علماء قوتيا قوتيا والله دعوك من هيا اف بيس صالي منا اش خوديت خوازم و hêj mir pêk nehatiye welakin ez emela min ji Xwedê min qut nekiriye. Ev 20 sal e ez wê duayê ji Xwedê dixwazim û hê ji min pêk nehatiye hê jî ez ji Xwedê dixwazim û min emel qut nekiriye. Beriya dawî ino wextê ku te dua kir ne rasen meselen tu tu taleba xwe ji Xwedê bixwazê ne wextê ku te ji Xwedê xwest ewilî zikrê Xwedê bike elhamdulillah û piştre salawat ser pêxember aleyhi salat weselam û piştre dua xwe çika tu çi dixwazê ji Xwedê piştre ji Xwedê bixwaze. فأن يفتتح الدعاء بذكر الله فرأسا نبج يعني برسا خو أو طلبا خوش خدي بخوازي من أراد أن يسأل الله حاجة فليبدأ بالصلاة على النبي ثم يسأل حاجته ثم يختم بالصلاة على النبي. ئەدەبا داوی ژ ئادابێ دوعا گەلی برا گەلی تەماشەڤان و گوهدارە ئەو ئەدەب ئەو بێژە دبێژن ئەدەبەکی باتنیە ئەدەبەکی یانی دلێ تە دەیە ئەو ئەدەب ئنو تە تۆبە بکێ لخودێ تەعالا تە لخودێ تەعالا ڤەگەرێ ئەو کەسێ کو یانی حەقێ کەسی خواربێ زوڵم کربێ بەرە وەکە بێ رد المظالم بەرە وە حەقە لخودیێ وانا ڤەگەرێنێ ژبەر کو حەدیسێ دە هاتیە دبێ یقول احدکم دعوت فلم یستجب لی ئەز دوعا دکەم و خودێ ژ من ئستیجابە ناکێ، انا یستجاب له دبێ ومنبته من حرام ومأکله من حرام وملبسه من حرام ومشربه من حرام وەختێ کو ئەف قا تشتێ ویش حەرامن چلۆ ێ خودێ تەعالا ژێ رە پێک بێنێ؟ ئەکیدە دوعا شروطێ وێ هەنە ئادابێ وێ هەنە یا ئەساس ژێ کو ت ل خودێ تەعالا بڕاستی ڤەگەرێ و ت حقوقێ عیبادەت ل وا ڤەگەرێنێ کەسێ کو تە ل وا زوڵم ل وا کربێ ژبەر کو پێخەمبەر دبێژێ عەلەیهی سەڵات وەسەلام نەقەبینا دوعا مەزڵوم و خودێ تەعالا دە پەردە حاجز تنەیە دبێ خودێ تەعالا ڕەسەن ژێرە ئستیجابەت کێ ف ئەمێ دلێ خو سافی بکن ئەمێ ل خودێ ڤەگەرهن ئەم کەسێ هەگەر مە حەقێ ئینکا خواربن ئەم ل وا ڤەگەرێن ژ بۆ خاترێ خودێ تەعالا ژی ل مە وەرێ ڕەحمێ و ژ بەر ولۆ دبێژن ئەزێ بداوی بکم وەختێ سەیدنا موسا عەلەیه سەلام دبێ سالەکێ دە باران نەهاتیە دبێ دبێ ڕابوو باکریە خودێ تەعالا دەرکەتیە مێژا بارانێ دوعا بارانێ دبێ خودێ تەعالا ژێر گۆ یا موسا ئەڤ 40 دبێ عەبدەکی من هەیە د ناڤ وە دە، ناڤ بەنی ئیسرائیل دە، ئەڤ 40 ساڵە گونەها دکێ. ف بێژێ دە بەرە ژ ناڤ وە دەرکەڤێ ژ بۆ ئەز ڕەحمێ ل وە بکم. دبێژێ ڕابوو سەیدنا موسا باکریە گۆتیە بە یا بەنی ئیسرائیل گۆ خودێ تەعالا دبێژێ زلامەک هەیە د ناڤ وە دەیە ئەڤ 40 ساڵێ ویە گونهێ م دکێ کو دەرکەڤێ ئەزێ ڕەحمێ بدم. دبێ ئەوی زلامی ڕەئسەن د نەقەبینا خۆ خودێ تەعالا دە گۆت یاڕەب وەڵاهی ئەزانم ئەزم یە کو تە بەحسێ کریە ئەف 40 ساڵە ئەز ب گونەهیێ دکم ئەز بێ ئەمرییا تە دکم یاڕەبی دڤێ کێلیکێ دە م تۆبەیە کو یانی تە م بسترێنێ و تە ڕەحمێ بدێ دبێ رب العالمین هێ هێ کەس دەر نەکەت و خودێ تەعالا باران دا سیدنا موسی ما عەجێ مای گۆ رب العالمین گۆ یاڕەبی تە گۆ کو زلامەک هەیە کو دەرکەڤێ ئەزێ بارانێ بدم و کەس دەر نەکەت و تە باران دا گۆ یا یا عەبدی یا موسی گۆ ئەو زلامێ کو مژ بۆ وی باران نەدا مژ بۆ تەوبا وی م باران ژی دا. گۆ یا ڕەبی ئەڤ کیە ئەڤ کا بێلە ژ ئەز وەز پێ تبارک ببم ئەز هەرمە جەمێ کا ناڤی ژ م بێژە. گۆ یا عەبدی یا موسا. گۆ ئەڤ 40 ساڵویە گونە هاتکێ ئەز ویش کەرە ناکەم پشتی کو تەوبە کریە ژ گونە ئەزێ ویش کەرە بکم. خودێ تەعالا مە بکێ ژ تۆبەدارا. خودێ تەعالا ڤێ هەیڤا ڕەمەزانێ ژ مە قەبوول بکێ نمێژێ مە و ڕۆژیێ مە و عیبادات و تاعەتێ مە و خودێ تەعالا فەرەجێ ژ ئوممەتێ تەڤی رەڤەکێ و سەر ڤی بەلەدی غەلائێ و وەبائێ و بەلائێ تەڤی ڕاکێ ان شاء اللە تعالی وصلی اللە علی سیدنا محمد النبی الأمی وعلی آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمین.